Serdarî insert digirtin, ev kiça biçîk jî hema hate vêrê me gotê kare birîne xarê. Navê te çi ye? Kanî. Kanî. Tu li pola çendê Kanî? Êkê. Êkê? Ka tu kî hatîne vêrê? Ez û meta xwe. Meta te? Te gote meta xwe biçîne vêrê yan wê gote te biçîn? Wê. Wê gote te? Û tu hez vêrê dikî? Temam. Tu çend derdikevî digel deyka xwe û babê xwe wana? Gelek. Gelek? Kî ev riske bo te kirî? Deyka min. Û eva dîtir eva pîta te li ser? Her deyka min. Deyka te? Û ka pa babê te bo te çi kirî? Ev cilke. Cilik babû kirîne? Û eve çi yê te ye? Çê min nîne. Çê te nîne? Cilkê tu wekî yê te ne min got belkî ev jî birayê te bî. Baş emir dirêj bî. Ê tu strana dizanî? Ne? Bû çî? Ka me stranekê bêje. Ka hizira xwe bike. Werin werin bû Kerkûkê xişka Hewlêr û Dûkê Werin wer bû Kerkûkê xişka Hewlêr û Dûkê Kerkûkê warê dilê gela egîd û xweşmêra Kerkûkê warê dilê ra gera egîd û xweşmêra. Bark em em vê gavê li şerîkê ehlî dewam dikein. Şerîkê ehlî ne û wekî mewidek ev re me danabû gelêk Kom bibî wek heval derkevîn. Tişta mirov hizra kulî jê diketin û wa roja me. Rast ew e. Wekî mirov hevalê xwe dibînîtin çi pê nevêtin. Têne bîra mirovî ew bîr hatin û ew rojên mirovî gelek borandî ne. Biraderê te hemî xelkê Duhokê ne? Barke hindek xelkê Duhokê ne, hindek kurdê tirkî ne, mişekil in. Tamam. Psiyarekê bikeyn. Kerem ke. Nimûne we çend wext bir heta ev hîn hemî vê keftîn evroke? We çend car gotî dê derkevîn heta hîn evroke vê keftîn? Barke bêj me te ve ez bua diwê bo. Me gotî dê derkevîn ca pêncşemba dî me mewid dana bo ku bi derkevîn wisa hil nekeft. Neke. A babet ev e. Boçî heta em heko bijîn derkeftineke wekî evro çêkeyn dê gelek wext çît. An ku em bi gotin gelekî dizîrekîn bes heta wê gotinê bikeyne kiryar Wext pê divêt. Bo çî? Yanî jiyana me hemî ya bûye gotin nebûye kiryar. Barke vica ew îhtîmalê li ser wî mirovî diketin wî şexsî. Eger ew bo mîsal vêga me ya gotî filan rojê dê derkevîn. Eger hat û ew mew'id def min yê muhîm bîtin vêtin ez îhtîmamê pê bidem û îltîzamê wî mew'idî bikem. Bes eger ne dê gele heceta bo xwe derixim. Bo mîsal dê bêjim min şolekê heye yan jî her heceteka hebîtin dê derixim bo xwe. Bi giştî eva henê heye? Tiştê me pitir gotine ji kiryarê? Ekîd. Gele cara bo wasa. Bo mîsal vika vê dê gele cara bêjim min girtî dê biryarê dem şolekî bikem. Bîtin ku cihînana wê biryarê hinde cara texîr bîtin. Paşî û paşî û paşî her vê Vê axiftinê mirov bêj. Xala tu kî derkeftî nevrokîn hatî nevirê tu kî ne? Ema min evî xwe navêrê cara mala mêvan e. Ez jî tînme vê dirkê sabra wî têl navê hedîqeya xweş e. Temam hîn li cîran in? Belê erê wila min li vê qamê rexê nikdêrê wê ve. Belê ke kibijin xwezîkê di va cîrana. Xwedê da pa ma vara xweş e erê wila xwezê xwedê şê razî bî tê ev hedîqe çêkirî û yê xweş kirî û alema tê te nav da xwedê malê li da ma ji qest da ma kesê destê mirovî negirtiye ma çi erdekê bî temam mirov dê çî. Bes mirov naçît bo çî? Bes wiha mirov dê min nizan de cara gîro bît bo şolekê xidmetekê dê mirov mişîl bît. Tamam. Bo seredana û dîrî hazira bijîn behiya çawa ye şehiyana tu çî? Erê wala heke şehiyaneka ew çê bîtin ya niyaz bît û ya behiyeka mesele tiştekî bît ez çim. Ez bigehim eke nistaxiyek bît tiştek di malê de bîn mişkilek hebît ez negehim ez tinde cara naçim. Ema eko dibijin malê de tu serê mezin î sere de. Serê mezin ema ez im û bîkek ji me ya hey û mesela ma ez çim çi ne diha ma mal nînin seredanek bît behiyek bît nistaxiyek bît ez çim. Belê bîneran her bijînit seredana me de ku ev babetê me pêşkêş kirî evroke cejna bona du zaroka ye êk ji wan eva henê ye. Navê te çi ye? Aryan. Aryan, ev e jiyê te bû çend sal? Heft. Heft sal, emir dirêj bî. Kê gotî dê cejna bûna te keyn? Deyka min. Deyka te? Û babûyî negot? Belê. Aha. Dê Allah, tu çi strane dizanî? Stranekê dizanî? Belê. Dê ka bi me stranekê bêjî. Hay lê kir lê kir lê kir lê kir befra me lê kir. Yala yala ve çi nîne. Ê. Çi dî? Ay lê kir lê kir kir lê kir befra me lê kir. Zar. Dê Allah. Dê keçikê dî kê kê qet key? Dê Allah. Ka bila evê dîtir jî bêtin. Were vêrê tu jî. Cejna bûna te pîroz, cejna bûna te pîroz, cejna bûna te pîroz bî, cejna bûna te pîroz. Dewa. Gelek ya seyr e, gelek cihên derkeftina û cihên geşt û gozerî li Duhokê hene, bît me nedîtîne. Em xelkê Duhokê ne û li vê Duhokê dijîn, digel hindê em neçûyne wan cihê tenê. Nimûne, nûke bijîn Serdar Hekarî ku montêrê bername ye, ev rûke wênegirê bernameyê jî ke, gotî benda ez nehatîme vê parkê. Axir tu Duhokî û tu kurê Duhokê û em em bijîn derkeftinê dixwe neyînîne hindek cihê tosa. Temam em ji vî babetî pîçekê biçîne rexekê dîtir. Gelek car em dê telefonê bi hevalekî keyn, dê şûlekî bêjînê yan jî dê daxwazekê jê keyn. Hemî tiştên me gelekî bi lez in. Boçî ez telefonê bi hevalekî nakem, nabêjimê were biçîne derkeftinekê ka deh deqekê dixwe bide min, li trombêlê li vêrê bihêne xwarê û ser êk ji cihên wisa pirî nîne xwarê, sihbeta xwe bikeyn û biçîn. Bît ev sihbeta henê heta eger ya nexweş jî bîtin, Ev cihê henê dibîtin dê kartêkirinê lê ketin. Dê kartêkirinê li islûbê me, li şêwazê me yê gotinê ketin û li şêwazê serederiya me jî ketin. An ku li demê dibihêtin her tiştê me dê yê maqîl bît, dê yê can bîtin. Tiştê me yê sade nabît, hemî tiştê me yê ples nabîtin, hemî tiştê me gotin nabîtin. Belku geleka tiştê me dê bîte kiryar û dê bine derkeftin û dê bine xweşî. Rastî gotin û kiryar heku dibêjin heku mazin dibêjin gotin sed gotin gorî kiryarekê bin. Rastî an jî dibêjin gotina yanî Gotina şev û roja ne yek e. Belê e. Vica rastî gotin çi bêjim heger mirov gotinê biket bêjît û kiryarê dîv de biket geleka can e. An heger bîte wek new'a biryarekê wextê mirov biryarekê bidetin wê biryarê bi cih bînîtin. Manê em hemî heke dibêjîn piştrastîn mirin ya hey. An ku em dê carekê jîn. Poçî ev cara em dijîn ku carekê bi tenê ye. Em gelek wextî dibeyn heta em bi xwe xweşiyekê çêdikeyn. Nimûne heta nimûne tu nûke evrûkeyê derkeftî. Çend wext çû heta tu evrûke te bi xwe hel ê xistî tu bêye vê derkeftinê? Rastî hinde tişt ku dibêjin mifacee çêdibin. Hinde tişt jî rastî mirov tizra xwe de danîtin. Dê danim ez dê isbu'ê carekê digel hevalekî derkevim filan rojê filan saetê dê derkevim. Yanî heke dibêjin me got ne got û dê pêk ve derkevîn. Eger çi halet çênebûn. Eger haletek çêbû ew got ew gotina min gotî dê bi cih nayêtin. Bes hindek cara bîtin çi halet jî nebin bes hema di îhmal key. Belê ekîd e. Wala xweş em derdikevin. Xweş. Belê e. Xwedî nizav caw ser malê dimînitin. Ser ailê dimînitin. Çawa yanî ser ailê? Yanî derketin. Derketin ser malê. Belê e. Tamam. Hindek cara merema de ku delî vê naden yan çawa? Ya hey, gel hevala gelek xweştir e. Gelek cara em dibêjîn ku ev e axiftina geleka kesa ye, dibêjin rojanê di me hemî rotîn in. Boçî rotîn in? Ji ber ku pitiriya demê xwe li şolî li mal, li şolî li mal. Gelek kes ev rûke yê dihatîne vê parka henê. Bîdin ev kesên henê dema çina mal, bawer bike ev şeve hemiyê behsê wana, sihbeta wana dê vêre bîtin. Nimûne dê bêjin kamîra NRT hat bo vêre bernamek çêdikir. Yan jî dê bêjin me hindek kes dîtin hatin cejnabûnek li vêre kir. Yan me hindek kes dîtin, yan me filan kes dî, yan jî, yan jî û gelek tiştê dîtir. Anku ev axivnêt henê dê wana ji rotîna rojane xilas ketin. Pêviya hindê jiyana bînerêt me evêt nûke bîneriya me dikin ya rotîn nebîtin belku rojanêt wana gelekêt xweş bin. Pêviya demêt xweş bo her êkê evrûke bîneriya me kirî. Bîner bin bo xelekên bihêtin, Xweda harîkar û piştevan bîtin. Bi xatira hewe.